Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî bi rêya telîfonê re li gel bavê Alan û Xalib ên li ser rêya Ewropayê xeniqîn axivî. Her wiha duh jî Serokatiya Herêma Kurdistanê jî daxuyaniyek belav kir û tê de daxwaz ji civaka navdewletî û welatên azad kirin ku yarmetiya koçber û penaberan bidin. Li gor nûçeyeke malpera Hikûmeta Herêma Kurdistanê, îro Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî peywendî bi Abdullah Kurdî, bavê Alan re kir û serxweşî lê kir. Ji aliyê xwe ve bavê Alan spasiya Barzanî kir li ser xamxwariya wî û li ser vê taziya ku li wî kir ji ber mirina zarok û hevjîna wî. Abdullah Kurdî got, Hevbeşiya we di xemgîniya me de û beşdariya we di taziya me de bûye sedema sebreke mezin bo malbata me. Her wiha duh jî Serokatiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyek belav kir û tê de hat ku Alan û malbata wî ku rêya bi cih hiştina welatê xwe û koçkirinê li ber girtin, mînaka beşxwerî û wê zilma ku bi dirêjahiya dîrokê û li qonaxên cuda cuda de li welatê Kurd de hatiye kirin. Serokatiya Herêma Kurdistanê di wê daxuyaniyê de daxwaz ji zarok û gedeyên gelê Kurdistanê dikin ku axa xwe bi cih nehêlin. Her wiha daxwaz jî ji civaka navdewletî û welatên azad kirin ku yarmetiya wan koçber û penaberan bidin ku rû li Ewropayê kirine û bîra wê yekê jî bê kirin ku çavkaniyên wê zilm û cudakariyê neyê hiştin ku li dijî gelê Kurdistanê û hemû gelên mezlûmê cîhanê tê kirin. Roja çarşemê termê zarokekî xeniqî li ser kenarê Bodromê hate dîtin. Wêneyê wî zarokî bi lezê li ser torên civakî hate belavkirin û hemû cîhanê hejand. Piştî belavbûna wêneya Alan ku li gel birayê xwe û dayika xwe xeniqîn, eşkere bû ku ew xelkê bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ne û tenê bavê wan rizgar bû. Îro li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê Alan û birayê wî û dayika wan di merasîmekî de hatin veşartin.